Onlar sesi almıyor sen bana. Onlar sesi almıyor. Kanaldan vermek lazım. Ben istedim ama arkadaşlar beni Urfa, Erganiye ve Dicle'ye layık. Merheba, em we teveka li ser navê dîwanê bi rêzdarî silav dikin, xêrhatina we dikin û bi xêr hatin bi ser sera bi ser çava re hatin. Ez pêşî hevalê ku ew ê daxuyaniyê bi we re parve bikin bi hevala bidim danasîn. Berdevkê Platforma Zimanê Kurdî û Berdevkê Tora Ziman û Çanda Kurdî niha li pêşberî we ne. Hevalê Wehîd Aba, ez Zeyad Ceylan, Şerefxan Cizîrî, Şîlan Elmas Xan, Binyamîn Şeker û Bawer Berşev. Em li pêşberî we ne. Em cejna bi minasebeta 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî hatine gel hev. Em cejna zimanê Kurdî li tevahiya hevala li gelê xwe û li tevahiya zimanhezên Kurdistanê û Şerqa Navîn pîroz dikin. Car din bi vî minasebetê xêrhatina hevala dikin. Îro em ê hem daxuyaniya cejna zimanê Kurdî û hem jî bernameya cejna zimanê Kurdî bi hevalê xwe re parve bikin, bi raya giştî re parve bikin, bi gelê Amedê û gelên Kurdistanê re parve bikin û em di wî bîr û baweriyê de ne em ê vê hefta pêşiya xwe wisin bikin ku dengê zimanê Kurdî, coşa zimanê Kurdî, hezkirina zimanê Kurdî û lêxwedîderketina zimanê Kurdî bigihîje her çar parçeyên Kurdistanê hem zimanhezên Kurd û heman wextê de yê ku li hember zimana her daîm bûne asteng deng bigihîje wan ku em bêjin hûn çi dikin bila bikin kes nikare zimanê me asteng bike, kes nikare zimanê me qedexe bike, pişaftin û xwepişaftina ku li hember zimanê me pêk hatiye em ê bi lêxwedîderketina xwe, bi lêxwedîderketina gelê Kurd û zimanheza vala derxînin. Em car din bi vî minasebetê cejna zimanê Kurdî ya 15 Gulanê li gelê xwe li tevahiya zimanhezê zimanê Kurdî pîroz dikin, xêrhatina we dikin û niha jî ji bo ku daxuyaniya me bi me re parve bike pêşî ez ê mafê gotinê bidim hevalê Şerefxan Cizîrî û şûnda jî em ê bidin hevala xwe Şîlan Elmas Xan hem ew ê daxuyaniyê bi me re parve bikin hem jî ew ê bernameya 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî bi me re parve bikin. Spas dikim fermo mamoste. Spas dikim kekê Zeyad. Hûn bi xêrê hatin hemû. Em ê îro em ê em li ser navê Platforma Zimanê Kurdî û li ser navê Tora Ziman û Çanda Kurdî em vê çalakiyê bi hev re li dar dixin. Em ê pêşî daxuyaniya xwe, deklarasyona xwe em ê bixwînin. Paşê wê hevala Şîlan çalakiyê ku em ê bikin di hundirê heftakê de. Hundirê hefta pêşiya me de çalakiyê ku em bikin ciyê wa û li kuî de saetê wa wê ji we re bêje em ê dûra wana bela jî bikin. Yanî em ê heftekê têr û tije derbas kin. Însanê ku derfêtê wa hebin, însanê me ku tedî karibin em dixwazin her kes beşdar bibe. Wê şahî jî hebin, wê kêf jî hebe, wê nîqaş jî hebin, wê gelek tişt hebin. Yanî em ê bi gelek haweye zimanê xwe bixwazin biparêzin û bixwazin zimanê me di rojevê de bimîne. Belê, em îro ji bo bernameya bernameya 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî ji gelê xwe re ragihînin li gel hev in. 90 sal beriya niha 15 Gulana 1932 di pêşengiya rewşenbîr û zimanzanê Kurd Mîr Celadet Elî Bedirxan û hevalên wî kovara Hawarê li bajarê Şamê bi tîpên latînî dest bi weşanê kir. Di hejmara yekemîn a kovara Hawarê de ev sernivîs hatibû nivîsandin. Hawar dengê zanînê ye. Zanîn xwenasîn e. Xwenasîn ji me re riya felat û xweşiyê vedike. Her kesê ku xwe nas dike, dikare xwe bide naskirin. Hawara me berî her kesî berî her tiştî wê heyîna zimanê me bide zanîn. Lewra ziman. Şertê heyînê ye a pê ê pêşîn e. Em bi hev re xwedî li Hawarê derkevin û wê mezin bikin. Bi vê sernivîsê kovara Hawarê dest pê kiribû. Ev banga hejmara yekemîn a kovara Hawarê di heman demê de hawar û gaziya avekirina bingeha zimanê kurdî jî bû. Ji wê rojê û vir de hûn dizanin ku zimanê kurdî bi herfê latînî hat nivîsandin û ji wê rojê vir de jî pirsa ziman geş bû bi riya kovara û bi riya gelek xebatê din. Ji bo ku ev banga netewî ya Mîr Celadet Elî Bedirxan were jiyandin û mayînde bibe, gelê Kurd di sala 2007 de 15 Gulanê weke Cejna Zimanê Kurdî îlan kir û her sal vê rojê bi ruhekî netewî pîroz dike. Em îsal jî vê cejnê di rojên navbera 8 û 16 Gulanê de hefteyekê bi heman ruh, coş û kelecanê pîroz dikin. Em dizanin pirsgirêka ku 99 sal in weke pirsgirêka Kurd tê binavkirin û pirsgirêka sereke serekeya vî welatî ye, di rastiya xwe de siyaseta polîtîkayên dewletê yê yê pişaftinê, zext, zor û fişarên ku li ser çand û zimanê Kurdî tên meşandin in. Dîsa tê zanîn ku înkara çand, ziman, nasnameya Kurdî ji avakirina Komara Tirkiyê heta vê dema vê dema dawî jî bûye sedemê nerazîbûna gelê Kurd. Siyaseta înkarê li hemberî nirxên netewî yên gelê Kurd bûye sedemê şer şerê ku bi deh salan berdewam kiriye. Ji bo welatekî demokratîk û di nava aramiyê de pêwîst e zagonên bingehîn ku li pêşiya azadiya zimanê Kurdî asteng in bên serrastkirin, zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyiyê û bibe zimanê fermî. Ew ê ku Platforma Zimanê Kurdî ave kirin, ez dixwazim li vir carek dî navê wa ji we re bîr bînim, belkî hinek hevala ji bîra kiribin ya jî em ez ku zanim yanî terî gelek cara tişt hene mero hema navê platformê tenê dibêje lê pêkhateyê me jî bi rastî xebatekî gelekî giring ji bona zimanê Kurdî dikin. Îja ez ê li vir hema wilo bi rêzê navê partiyê me ku berî niha bi sê sal û nîva çar sala platform ave kirin ez ê navê wa li vir ji we re bixwînim. Partiya Azadiya Kurdistanê, Partiya Demokratîka Gelan, Partiya Sosyalîsta Kurdistanê, Partiya Demokrata Kurdistana Tirkiye, Partiya Azadî, Komünîst Partiya Kurdistanê, Partiya Însan û Azadî, Partiya Herêmên Demokratîk û Partiya Demokrata Kurdistan a Bakur. Evana platform destpêkê de bi hev re ave kirin. Niha hevalê me yî torê jî hûn dizanin her çiqas e nav tora ziman û çanda Kurdî be jî pêkhateyê wa jî gelek in. Em dixwazin wa jî li vê dekê ji we re pêşkêş bikin. Yek serî de mesela Med-Der. Med-Der yanî Komela Lêkolînê û Çand a Ziman e. Enstîtuya Kurdî ya Amedê, Komeleya Wêjekarên Kurd, Maseya Weşangeran, Maseya Çandê, Maseya Hunerê, Maseya Ziman û Perwerdehiyê, Maseya Odeyên Pişeyî, Maseya Akademîsyenan û Sosyolengwîstîk, Maseya Saziyên Hiqûq û Mafan, Maseya Karsazan, Maseya Ragihandinê, Maseya Saziyên Jinan, Maseya Saziyên Zarokan, Maseya Kurmanckî Kirdkî, Maseya Tenduristiyê û gelek jî aliyê dinî din bi wa re mesela tevdigerin. Ev ê ku maseyê ku di nava tora ziman de kar dikin. Em ê jî bixwazin ku va 15 rojê pêşiya me de bi yanî ev hefte hefteyê ku li pêşiya me ne em ê bi rengê Mîhrîcanê zimanê Kurdî bi panêl, meş û şahiyan pîroz bikin. Em bankî em bangî li tevahiya gelê xwe dikin ku ji heft heta 70 salî bi coş û kelecana xwedîlêderketin û parastina nirxên xwe yên netewî beşdarî bernameyên cejne zimanê Kurdî bibin, govenda zimanê Kurdî bigerînin, dengê xwe tev li lîlandinên dayikan ku sembolên nîşaneya zimanê dayikê ne bikin. Em ê li malê, li sûkê, li bazarê, li kuçe û kolana, li dibistanê û li nexweşxana, li dadgeha û li hemû qadên jiyanê. Bi kurdî biaxivin, bi kurdî bixwînin, bi kurdî binivîsînin û bi kurdî jî bijîn. 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî li gelê me pîroz be. Platforma Zimanê Kurdî û Tora Ziman û Çanda Kurdî. Ev daxuyaniya me yê hevbeş bû. Anha jî çalakiyê me yê hevbeş ku em ê bikin, cî û warê wa kengî wê li ku bê kirin, hevala Şîlan wê ji me re bixwîne. Kerem bike hevala Şîlan. Ez jî di serî de li ser navê Tora Ziman û Çanda Kurdî mêvana hema rêzdarî silav dikim. Wek hûn jî dizanin îro heştê Gulanê ye, roja dayikê cîhanê ye. Di kesayeta dayikê Şemiyê de û Emîne Şen Yaşar de û yê ku got tekoşînê di qada de dimeşînin, ez roja dayikê li wan hema pîroz dikim. Wek hûn dizanin îro ji xwe me starta xwe da ji heştê Gulanê. Me starta xwe îro li vê derê da. Bernama me piştî heştê wê nehê Gulanê di pêşengtiya Tor, Tora Ziman û Çanda Kurdî û Platformê de bernamaya Kursiyê Ziman heye, Kursiyê Ziman yê Azad heye. Cihê wê jî meydana bajêr e, Kent Meydan e. Saet çar û nîva dest pê dike heta saet heftayê bernama me bidome. Dehê Gulanê roja sêşemê di pêşengtiya Çand û Med Derê de wê atolyeya zarokan çêbibe. Di hundirê vê atolyeyê jî di dîsa fêrkirina tîpên kurdî yê ku hatine qedexekirin û rîtmên xwezayî û bi zarokan re wê şahî bi vî şiklî bê çêkirin. Cîh navçeya Bismilê ye. Me çima navçeya Bismilê diyar kir? Ji ber ku di Newrozê de pir êrîşê li ser cil û berg û çanda Kurda pir hebû. Bi sedan kesan ji ber ku bi cil û bergên Kurdî, Kurdistanî li xwe kiribûn, wana negirtin qada Newrozê û du heb zarokên şeş salî ku guhîn mafê wan î parastinê tune bûye ku wan rojekê binçav kirin. Armanca me ew ku em herin malbatê li Bismilê serdana wan bikin û em di kesayeta wan zaroka de li himberî dewletê em şahiyekê ji bo wana li dar bixin. Dîsa ke ew jî ji xwe atolyaya wek Mêhrîcanê atolyaya zaroka ye em ê li wê derê bikin. Taxa Seyran Tepeyê. Em ê ji Med derê saet siya em ê derkevin. Em ê li çara li Bismilê bin, wê bernama me li saet çara li Bismilê dest pê bike. Dîsa yazdê Gulanê di pêşengtiya dîsakê çand û med derê de, dîsakê li wê derê em ê atolyeya kirmanckî li wê derê çêkin, tîpên qedexe û bi zaravayê kirmanckî em ê atolyeya hem rîtmên xwezayî yê çandê li wê derê muzîkê em ê bi wan re bikin, hem jî em ê atolyeya ziman bi wan re bikin. Dîsa ke taxa Seyran Tepeyê em ê li Parka Apê Mûsa em ê bicivin û em ê bi zarokên taxê re çalakiya xwe çêkin. Li wê derê jî em ê li saet çara ji Med derê derkevin, li çar û nîva em ê li taxa Seyran Tepê bin. Heman rojê jî dîsa ke yazdeh Gulanê di pêşengtiya Komîsyona Çand û Ziman a Jinan de em ê fîlmên bi navê Cîranê Min Totoro Li Parka Newrozê em ê çêbikin. Ew jî saet hefta de ev çalakiya me wê dest pê bike. Duwazdeh Gulanê lîstika şano hinek henek heye. Ew jî bi minasebeta pazdeh Gulanê êrîşê ku li ser ziman û çanda kurdî tê meşandin wê li wê derê hevalê çandê yê şanoyê a bajarê Amedê wê lîstikeke li dar bixin. Ew bername jî saet heşta ye. Sêzdeh Gulanê di pêşengtiya Tora Ziman û Çanda Kurdî, OHD, û Maseya Ziman a Baroyê de wê li çar heb bajaran wê daxuyanî ji bo mafê ziman û êrîşê li ser ziman wê bê dayîn. Cîh li ber dadgehê ye saet di navbera 12 û 12 û nîva de wê ev bername derkeve. Dîsakê sêzdeh Gulanê di pêşengtiya çand û ziman de dîvana dengbêja wê çêbibe. Cihê wê jî Parka Rojava ye. Bername saet heşta dest pê dike. Çardeh Gulanê di pêşengtiya çandê de bi cil û bergên netewî wê daxuyanî bê dayîn. Cih jî li ber Şanoya Bajarê Amedê yê saet duda wê. çapemeniyê re parve bibe. 15 Gulanê jî yekşem e. Di pêşengtiya Tor OHD û Komîsyona Ziman a Baroyê de panela bi navê Ziman û Hiqûq wê li dar xin. Cihê wê jî Eywana Konferansa ya Tahîr Elçî ye. Saet vê derê ye. Saet jî saet 12 dest pê dike heta saet siya wê bername bixede. Di heman rojê de di beşdariya hemû pêkhateyên bajêr de meşa 15 Gulanê heye. Ji ber ku hûn dizanin di 2021an de Tora Ziman û Çanda Kurdî û Platforma Ziman ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û perwerdeyê de kampanyak dest pê kiribû û hîna ew kampanya bi dawî bû lê daxwaza me, xwesteka me wek gelê Kurd ev daxwaza me wê dîs bidomîn, tekoşîna wê jî em lê bimeşînin û em didin meşandin. Ji bo vê münasebetê, ji bo vê daxwazê dîsakê em ê bi pêkhateyên bajêr û yê ku bêjin em Kurd in, em Kurdistanî ne, em parastina nirx û netewê xwe dikin, em gelê xwe hemî vedixwînin meşa 15 Gulanê. Cih jî parka li hemberî Enstîtî Carrefourê Bayramoğlu li hemberî wê em ê li wê parkê li bende gelê xwe bin. Ew bernama me jî saet çara wê dest pê bike. Em ê ji wê derê dest pê bikin heta parka Koşuyolu ber peykerê mafên mirovan em ê li wê derê daxuyaniya xwe bidin mafê daxwaza xwe ku bi zimanê Kurdî belqe bibe zimanê jiyanê belqe bibe zimanê fermî û perwerdeyî em ê daxwaza xwe li wê derê dîsakê bi dengek bilind bînin ziman. Heman rojê di piştî ku çalakiya meşê biqede di pêşengtiya zarok mayê de yanî çandê de dîvana zaroka heye. Saet şeşa di bernama dîvana zaroka jî dest pê dike em dîsakê em ê li wê derê bin. 16 Gulanê jî fînala starta cejna zimanê Kurdî ye. Li Eywana Demîrokê kolana îstasyonê em ê şahiya zimanê Kurdî bikin, em ê konserê li wê derê çê bikin. Bername li saet heft û nîva dest pê dike heta yazdayê. Bernama me ev e. Cejna zimanê Kurdî li hemû Kurd û Kurdistaniyan carekî din ez pîroz dikim. Eger pirsên hevalên çapemeniyê hebin, em ê pirsê wan bigirin. Ger pirs tune bin, em pêşî spasiya xwe ji tevahiya serokên partiyên Kurdî re, hevserokên partiyên Kurdî re, tevahiya temsîlkarên sazî û dezgehên civaka demokratîk re û hevalê ku ew îro hatiye li vir û hêz dayîne dane vî daxuyaniya me re, em spasdariya xwe tînin ziman. Ji we gişa re spas, hûn ser sera bi ser çava re hatine. Hevalê çandê wê li vir startê bike. Dîsa dîsa piştê daxuyaniyê hevalê me çandê ew ê şahiyekî piçûk li dar bixin. Hevalê ku musaît in û dema wan hebe tevlî vî şahiyê bibin, em ê kêfxweş bibin. Eger pirsa hevalên çapemeniyê tune be, ez dixwazim bi van peyva bi dawî bikim. Hevala Şîlan jî hanî ziman, em jî dibên bi ruhê dayika taybet, em tevahiya roja dayika li tevahiya dayikên Kurdistanê pîroz dikin. Dîsa bi ruhê Celadet Bedirxana, Apê Musaya, Osman Sabriya em 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî li tevahiya gelê xwe pîroz dikin. Silav û rêzê xwe pêşkêşê we dikin hûn her hebin ser sera bi ser çava re hatin. Kadınların Yüzyılı kitabımız dünyada ve Türkiye'de kadına ve kadın kimliğine karşı bu yüzyılda da devam eden ikincileştirme, yok sayma, nesneleştirme, sömürü ve şiddet koşullarında kadınların geçmişten bugüne nasıl mücadele ettiğini, olan bitene dair düşüncelerini ve geleceğe dair öngörülerini anlamak, dinlemek ve duyurmak istediğimiz bir söyleşi serisinin ürünüdür. Ötekilerin gündemi internet sitemizde yayınladığımız bu söyleşilerde ulaşabildiğimiz kadınlara dört düşünsel soru yönelttik ve yanıtlarını sınırlandırmadan, kısaltmadan olduğu şekliyle sitemizde yayınladık. Elinizdeki kitap bu söyleşilerin derlemesidir. Söyleşilere başlarken sadece aktivist veya siyasetçi kadınlara değil, toplumun her kesiminden kadınlara ulaşmaya çalıştık. E-posta ve sosyal medya yoluyla birçok kadın ve LGBTİ kurumuna sorularımızı gönderdik. Söyleşiler öncesi Ötekilerin Gündemi sitemizde haber yaparak sorunları yayınladık ve katılımın geniş olmasını sağlamaya çalıştık. Sonuç olarak bize ulaşan 40 kadınla söyleşileri gerçekleştirdik. Birçok kadın da zamanları olmadığı için katılamadıklarını belirtti. Sorduğumuz bu dört soruya verilen her yanıt toplumsal cinsiyet özgürlüğünü savunan bizleri yarınlara dair hem heyecanlandırdı hem de aydınlattı. Söyleşilerdeki kapsamlı anlatımlar, toplumsal dinamikler arasında kurulan bağlantılar, düşündürücü doğrudan tespitler, büyük bir mücadele tarihi ve pratiği çok seslilikle birlikte etkileyici bir bütünlük oluşturuyor. Okurken kadınların yaşamın her alanında düşünceleriyle, emekleriyle, sanatlarıyla ve özgür kadın kimlikleriyle toplumu dönüştürücü gücünü fark ediyoruz. Toplumsal cinsiyet özgürlüğü bilinciyle yarınlara dair daha kararlı olmamızda yolumuzu aydınlatan kadın özgürlük mücadelesinin öznesi tüm kadınlara, toplumsal barış ve aydınlık bir gelecek için adalet arayışlarını sürdüren Plaza del Mayo annelerine, barış annelerine ve cumartesi annelerine, ekoloji savunucusu Karadeniz İkizdereli annelere ve kendileriyle birlikte dünyayı ve yüzyılı aydınlatan kadınlara tekrar merhaba. Söyleşileriyle bu kitabın ortaya çıkmasını sağlayan kadınlara, kitabın ön sözünü yazarak katkısını sunan Mukaddes Erdoğdu Çelik'e, düzenleme ve düzelti için Özlem Sezer'e, kapak tasarımını yapan Gülizar Ünver'e, Grafist yayınlarına, Berdan Matbaası'na ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sözü fazla uzatmayalım. Kadınlar dosyamızın bu söyleşilerini sizlere sunarken hepimiz suçluyuz. Erkekler, erkekler, erkekler daha suçludur diyoruz. İçten selamlarımızla.